Firokeyên bê firokevan wêneyên volkayna Cumbre Vieja diyar dike demê ku terîte xwar û girava kinarî La Poma wêran dike. Satelaytên esmanî jî dîmenên teqîna volkaynê nîşan didin. Li roja Êkşembê Pap Francis behsa vê karesata bajarê Vatîkan kir. Esprimo vicinanza e solidarietà. Ez hevsozî û piştevaniya xwe ji bo zerermendên volkanî radigihînim. Bi taybetî dilê min bi wan kesan re ye ku neçar bûne ji malên xwe derkevin û vê derdeseriyê bibînin û ji bo kesên di hawara wan diçin, ez nimêjê ji bo Seyîde Madonna dikim ku li wê giravê bi navê Xanima Befrê hat pîrozkirin. Peymangeha National Geography û Kanzayî ya Spanya ragihand ku firokeyên wê yên bê firokevan dîmenên volkaynê girtîne dema ku tête xwar û her tiştekê dikevîte ber rêya wê wêran diket. Zêdetirî 83,000 kes li La Poma dijîn. Nêzîkî 6000 xelk neçar bûn malên xwe bi cih bêlin ji demê volkayn dest pê kirî li heftiya borî. Navendên xêrxwaziyên wekî vê li yarîgeha werzişiya navxweyî, xwarin û cil û berkan pêşkêşî xelkî dikin. Ew kesên li rêyekê digerin ku ji giravê derkevin, keftîne rêzên dirêjên sirayê da ku bi belema xwe derbas bikin. Ji ber ku balafirgeh heta roja Yekşembê jî digirtî man. Hindê re jî volkan li esmanan bilind bibît, firoke jî neşên rabin. Desthilatdaran hîç ziyaneka giyanî ji encamê volkanê tomar nekiriye. Lê ziyan gihandiye 15 sedê ji rezên mûzan li wê giravê. Gefan li hezaran kesan diket ku jiyan û karê wan pîşesazî ye. Û cotyar huşyariyê didin ku ew volkayna diçîte nav deryayê de, çêdibît karîgeriyê li ser boriyên avdanê yên hemî navçê biket.